Şaradariya bajarê mezin ên Amedê ji bo gameşan golan çêkir. Gameş ji ber germaya hewayê di rojê de 5 caran dikevin nava avê. Şaradarî li derdorê gundên bajarê Amedê 364 gol di nava 2 salan de çêkir. Bajarê Amed ji aliyê hejmara gameşan ve jî li Tirkiyeyê di rêza duyemîn de ye. Me nêzîkê 164 golê avê çêkir. Hem ji bûna gameşa, hem ji bûna çandaniyê, ji bûna avdaniyê, hem jî ku pê gameş tên dikevin avê pê hênik dibin. Ev golê me jî sê cûrin. Yek jî ku av wisa di newala da avê ku herkandin hebe em ser wan jî çê dikin. Diyemî jî bê av hene. Em vana çê dikin ku zivistanê biharê ava baranê tê tikeve zikat sekine. Pirê jê goletê me zêde wîsanin. Fakat ciyê ku awa av jî newala da diherike em ser wan jî ji bûna van gameşa van gola çê dikin. Gavanên ku gameş û çêlekan xwedî dikin jî dibêjin çêkirina golan gelek feyde giyandiye wan. Lewra dibêjin heger gameş ji xweciyên avî nebînin çerm û goştên wan dişewtin. Ez 5 salam wî gavantiyê dikim, yani feyda wê pir ji me re heye. Çünkü hetana ava me tune bûn, em li avê digeriyan, heywanê me perîşan dibûn. Yani hem ji goştên wan re feydayê pir e, hem ji şîrên wan re rengê wan jî pir geş bûye. Yani hala ku ava me tune bû em diçûn da heta wan gund min dê dinê jî em li avê digeriyan. Av tune bû me pir sexintî dikişan de tiştê ku bi îmkana xwe me çê dikir ew jî xilas nedikirin. Zarokên gundî jî di golê de bi gameşan dileyzin û xwe hênik dikin. Dîmenên balkêşder dikevin holê. Na. Natırsın valla. Valla hoş e. Her roşte mi? Mezinbûna golan li gorî hejmara gameşên derdorê gundan diguhere. Gameş dema çavla avê dikevin, baz didin û berê xwe didin golê. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.